Çalakîya we pîroz dikin. Yani em pir pîroz dibînin. Rastî ji duh ve yanî bi biryara wargehê bi navê gelê wargehê sazî û meclisên wargehê yên ku hene em bêjin bi navê wan ev hevalên ku li vê derê amade nûnertiya wan dikin. Serdana hevalên di grevê de hat kirin. Em bêjin ev hêza berxwedanê, hêza berxwedanê ya ku em bêjin gavên berbiçav êdî hatîn avêtin. Êdî wisa kirî ku dewlet beramber vê berxwedanê neçar bimîne. Me xwest em dengê gelê wargehê, berxwedana van hevalan re bikin yek. Ji bo wê em ji duh de em bêjin em derketine serdana heval Herêm, dîsan heval Merwan, hevalên ku em bêjin li Silêmanî giştî di çalakî de, dîsan hevalên li Hewlêr di çalakiyê de û heval Nasir jî yê ku li vê derê. Me serdana van hevalan giştî kir. Bi rastî keda van hevalan, em bêjin taybet hevalên ku bê dem û bê dorveger, dîsan hevalên ku em bêjin di rojiya mirinê de, Di bin pêşengiya em bêjin heval Leyla, heval Nasir, heval Herêm, heval Fadîle, hevalên zindanan giştî em bêjin ev pêvajo bi berxwedana van em bêjin giha vê astê. Van wek em bêjin serkêşiya vê berxwedanê kirin, van di nava tekoşîna rizgariya gelê Kurd de navê xwe bi tîpên zêrîn dan nivîsandin. Ji bo wê di bin her şert û mercê de çi dibe bila bibe, Em bêjin çiqasî dijminekî hov me heye, çiqasî dijminekî em bêjin barbar hemû curên zilm û zoriyê li ser me dide meşandin. Ama bi her şêweyî bi berxwedanê em bêjin me ev vala derxistiye. Heta niha tu caran em bêjin zilm bi zordariya xwe ser neketiye. Her tim kesên berxwedan kirîn, kesên berxwedêr em bêjin armancên xwe yên sereke gihandinê. Dawiya zulmê nîne. Ama Bi berxwedanê serkeftin her tim yanî em em bi vê sedê sed bawer in. Ji bo vê em îro hatin vê derê bi dîtina we em gelek keyfxweş in û dîsan em dixwazin ji vê derê bangewazî jî bikin. Wê tu caran em bêjin faşîzm ser nekeve, wê her tim azadî bi ser bikeve, wê her tim serkeftin ya gelên berxwedêr be, wê her tim serkeftin ya gelên kurd be.